Jan girêdayî vê mijarê û li ser hewlên cînosayd nasandina tawanên DAIŞ'ê li dijî Kurdên Êzidî bi taybetî mêvanekê min heye Berêz Xeyrî Bûzanî Rêveberê Giştiyê Karûbarên Êzidiyan li Wezareta Ewqafê. Berêz Xeyrî Bûzanî tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Mulefê Êzidiyan ne tenê li Wezareta Ewqafê ye li Pêşmergeyê herwiha şehîdan û Wezareta Navxwe û li ber destê Serok û Wezîrên Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî yan ku em dikarin Girîngiyeke zêde bi vê mijarê hatiye dan em dikarin wiha bêjin. Yanî niha jî hewl li ser astê navdewletî hene digel tîmeke ji Encûmena Asayîşa Nîvdewletî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêkînayî ji 15 heta 20 kesan pêk tê document ken wan tawanê derheqê hemû Kurdan bi taybetî jî li pêşînê Kurdên Êzidî. Hûn van hewlan çawa dinirxîn? Gelek spas bêguman ev hewlet niho têne dan berî noke hewl hatiye dane bes ew hewla mixabin heta radeyekê sist û xavî tê de hebûwa niho em dibînîn û ev taybet jî yanî piştî kabîna nehê ya hikûmeta Herêma Kurdistanê zêdetir rijdiya tê tekirin ser Ev ê keysê ku êk bite ev tiştê ku bûyî Şingalê bite nêvdewletî kirin û û ev e pêngavê destpêkî ne serekî ne ku lazim e ji divê vî bêjî vî korîdorê re derbas bin bo hindê ev keyse bibite cînosayd wekû cînosayd bête nasandin. Ber vê çendê jî ev no hatiye behs kirin ferîqê UNITAD ku xoşbextane yanî bo saleke dî jî mawê wê dirêj kirin. Wextê wê xilas bû hate dirêj kirin ev berî çend roja. Ev tiştek gelekî baş e kar niho feeliyetê te kirin mixabin ev pêngavê tenê li Bexdayê UNITAD li gel Bexda li gel hikûmeta Iraqê gelek gelek asteng bû wan peyda kirin. Kê astengî peyda kirin? Ew layenêt ku yan bêjin ew dam û dezgehêt ku diviya bû peywendiyê ya wan ya xurt bitin gel UNITAD û Ferîqê Kerîm Xan. Ji ber vê çendê jî wextê ewan dîtî Ferîqê UNITAD dîtî ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê rijittir e ji hikûmeta Iraqê li ser evî keysî bo nasandina evî keysî wekû cînosayd bo gehiştina ewan kesên ku destê wan destê wan xwîna evî xelkî sor bûyîn bigehne edaletê rabû zêdetir niho sengê karê xwe tîmê UNITAD da ser Herêma Kurdistanê û bi taybet jî Yanî em dikarin bêjin ew lijneya li Kurdistanê ya ku dûvdaçûna windabûyan diket û vî keysî we çi peywendî digel wê lijneyê nînin ewa li Bexdayê qut bûne? Nexêr yanî her peywendiya hey bes rijdiya ya hikûmeta Herêma Kurdistanê û bi taybet jî rêya nivîsingeha rêxerê yê nêvdewletî de ku bi rastî jî di hemû buwara de karekî gelek gelekî baş yê kirî û ez dikarim bêjim niho jî yanî î hazir e bo her karekî dî ji bête kirin û berku berî niho jî berî ferîqî UNITAD bête Iraqê û bête teşkîlkirin aslan kar Hikûmeta Herêma Kurdistanê karî bo vê çendê Belê rast e yanî ev ew mijarekî dirêj e birêz Xeyrî Bûzanî. Hûn weke rêveberê karûbarên Kurdên me yên Êzdî li Wezareta Ewqafê hewa çi peywendî digel Wezareta Ewqafa Iraqê hene ji bo hemahengiyê di vê rewşê de? Bi taybetî pêşî çend rojan xwendina yekem bo proje yasayekî hatiye kirin ew jî tawan û cînosayd û dijatiyên dijî mirovan de têne kirin li ser astê Iraqê. Hewa çi hewldan li ser wê astê hene ji bo ku ev yasaya bê derbaskirin? Li Parlamenta Iraqê dê harîkar be ji bo wê mehkemeya sala dahatî li Iraqê tête damezrandin ji bo ew kesên ku tawanbar in bi cînosayda Kurdên Êzidî bi taybet li destpêkê biçine hemberî dadgehê. Hewa çi hemahengî heye? Yanî mixabin behsê demê hemahengî behsê hemahengiyê tête kirin. Nêvbera her dezgehekî hikûmeta Herêma Kurdistanê û dezgehekî dî li Bexdayê yanî mirov nikaritin gelek behs jê biketin ji ber ku hemahengî gelek heker gelek aliya nîne gelek aliya ji de sist û xav e. Çi ye sedem birayat? Ez nizanim yanî eger vî warî de em behs bikin tenê em wesa tê digihîn ku hikûmeta Iraqê nerijdiya wê ser evê pirsê ew e ku ewa nevêt. Çima? Nevêt ev ev cînosayde bête berqerar kirin. Nevêtin vê pirs ev pirse bête kirin ji ber ku Iraq bi xwe em hemû zanîn yanî ne endamet Lahayda. Lahayda berî hingî ji gelek tawaniyet hatîne kirin li Iraqê gelek ew tawaniyet Yani bi reya te ev aniha nake û derbasnekirina yasayekê bi vî cûrî û direngxistina wê heta vê demê ji ber wê yekê dixwaze ji wan tawanên derheqî Kurdan da pêşî sala 2003 encam dane xwe bidizîtin yan jî Iraq dixwaze bêje DAIŞ grûpekê nîvdewletî ye ne jî navxwe ye ez. Amade nînim li hemberî wê tiştekî pêngaveke wiha bavêjin. Yanî her du alî jî tê de heyne. Her du alî jî em dikarîn bêjîn ku dibine eger bo vê çendê ku Iraq xwe jê vekêşit yan xwe jê bitirsînit yan xwe lê kûvî ketin li van mesela. Ber vê çendê ne her bes te mebesta wan siyasî ye. Mebesta wan zêdetir siyasî ye. Siyasî ye. Mebesta wan zêdetir siyasî ye. Çunkî heger dergeyê ew ê hate vekirin ê cînosayda û evan pirsê tenê îja enfal me yê teyn me Kîmyabarankirina Helebçeya hey, 8000 Barzanî me teyn çendîn keysê dî hemû jik diviya ku wextî de hat bana nasandin û cînosayid. Bes xeyrî berêz xeyrî bûzanî yanî meseleka dî heye eger Iraq û li vê meselê bikete xudan ew jî aliyê şîî jî sûdmend in ji ber ku li ser destê rijêma Be'es ew jî hatine cînosayid kirin û tawan li dijî wan hatine encamdan. Yanî çima ew vê jî nadene ber çavê xwe? Rast e bes wextê ku yanî hikûmeta Iraqê îtirafê diketin ku ev cînosayid e û xwe dihavê di nav babetî û bi rijdî jî kevî babetî piştî hingî qerebû kirina ev cînosayida hemû jî dikevte ser milê milê hikûmeta Iraqê. Ev êk ji wan sebebê serekî ye ji ku ew xwe vê van pirsê tenê dûr têxin. Baş e. Hûn weke Wezareta Ewqafê ya ku li ser hewa gerek û pêwîst e ji bo komkirina dokûmentan çi ye? Yani mel wekû Wezareta Ewqaf ne belkû wekû Bijîn rêveberê giştî karûbarên Êzidiya. Wekû tîmê ne ne me ewek heye me mektebek heye nivîsîngeha rizgarkirina revandiya. Ev ê ku hemû cara ji behsê te kirin û take nivîsîngeha û take layena ku heta niho li Iraqê û li ser asê nêvdewletî jî Pûte rizgarkirina evan evêt ku keftîne destê DAIŞ'ê de. Ev tenê karê me ne her rizgarkirina. Rizgarkirina erê bes her kesekî hate ew ê nivîsîngehê çî bi rêka nivîsîngehê hat bite rizgarkirin yan ne bi rêka wê ji hat bitin lazim e ew bête wê nivîsîngehê û navê xwe binivîsitin û formeke hey tête pirkirin. Ew format ête pirkirin çîroka wê wî kesî tê de ye. Kî dîtiye, çawa hate girtin, çî bi serî hatiye hemû tête dokûmentkirin wê wê belgeyê de û tête pencemorkirin ji aliyê wan ve li gel tarîxê. Ev ê tenê heta niho nêzîkî 3537 belge me wê heyîn. Hemû ji bi rêya nivîsîngeha rêxerê navdewletî me wê dayne me wê dayne wan û ewan yê daye UNITAD û heta noke Zor baş e berêz Xeyrî Bozanî lêre pirsiyarek dirust dibîtin. Gelek cara li ser ew navçeyên hatine rizgarkirin behsa wê yekê ji aliyê hin êzdiyan ve hatiye kirin dixwazim amaje bi wê yekê bidem. Ew navçe ji aliyê hêzên pêşmergeyê ve hatine rizgarkirin. Hêzên pêşmergê zêdetir ji 12,000 birîndaran dane ji bo navçeyên Kurdistanê û ew cihên ku êzdî lê bûne. Zêdetir ji 1800 şehîdan dane. Çima gelek cara Kurdên me yên Êzidî zêdetir bi layên Iraqê ve diçin, bi taybetî jî derheqê cînosayd nasandina ev tawanên derheqê Kurdên me yên Êzidî hatiye kirin, hinekî xwe sist û lawaz û pişta xwe diden meseleyê. Yan jî dibêjin ne gerek e Kurdistan dov da biçe. Çima yanî ev mesele bû çi vedigerîtin? Kiye bandorê li ser wan kesa dike bi reya te? Belê. Carê piştî hatiye rizgarkirin devera Şingalê ji aliyê hêzê pêşmergeyî ve bêguman piştî hingî Dikarîn bêjin pêleke dî ji ke wê deverê kevt piştî xiyaneta şazê Oktoberê. Dîsa ve ew devera ji xwe xwe vegirtin û û niho devera Şingal yanî aliyê bêjin meydaniyan destê hikûmeta Iraqê daye, Heşd Şe'bî daye û cêşê Iraqê û destê di gelek ji wan devera destê PKK jî dane. Ber vê çendê desthilat Yê li wê deverê dikin ew ew in. Êk du piştî ew tiştê yanî sê heşt 2014 li wê derê peyda bû cînosayda hatiye kirin ji aliyê DAIŞê terorist ve me bêguman gelek xelkekî dî bi taybet ji layenê siyasî êd Kurdî hindek layenê siyasî êk du layenê siyasî êd Kurdî ev Bûyera bi xwe bi keys dîtin ku êdî li partî bidin. Bila em her raşkaya ne. Bi tir layenê PKK mixabin û layenê yê yenekê jik her du alî. Ew bandora wan li ser wan kesa heye. Bandora wan gelek li ser ew ê deverê we heye, gelek li ser êzidiya jik we heye bo hindê wisa diyar kin ku xelkek hebûye pişta we berday belku em bûyne roja tengavê de em bûyne pişta we ye. Vêca bi tenê li vê ji nesekinin belku gihişte wî radî ew radê ku bêjin bêjine êzidiya ku hûn ne Kurd in. Heta noke ji ew her du alî mixabin ve ez dibêjim vê vê çendê yanî gelek mekîneke gelek gelek bi qewet li ser êzidiya şolket û Serkirdatiya siyasiya Kurdistanê çawa dikare van Kurdan ji destê vê terîbkirina fikrî xilas bike? Yanî ew xwe dikarim bêjim îrhaba fikrî. Yanî îrhaba fikrî niho dijî Êzidiya tê te bikar înan. Me bivên me nevêjin ku ev ya eyan e bo her kesekî. Lewma ji hemû cara yanî daxwazê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin, serokatiya Herêma Kurdistanê ku evî babetî cidî bistînin. Ji ber ku niho karekê tê te kirin ew kara yanî ne kêmtir cînosaydeke yanî îrhaba fikriya heye û îrhaba ya leşî jî ya heye yanî îrhaba leşî li gel Êzidî hatiye kirin xelkê Êzidî hatiye kuştin hatiye girtin hatiye wêrankirin deverê wan bes niho îrhaba fikriya tê te kirin Mixabin ne ji dijminê me ye. Hewlên hewe weke Rêveberê Karûbarên Êzdiya li Wezareta Awqafê ji bo vê mijarê çi ne? Yanî ji bo vê mijarê em bi tir desthilata me hind ew em aliyê tewiyê de aliyê xwe nêzîkirina ewî xelkî de em evê û rastiya bi wî xelkî diyar kirin. Yanî bi rastî jî ki her çend yanî diviya îro roj em ser hindek cebhê dîme kar kiribe ne ku ser cebhê hindê em dîfeê bikin ka Êzidî Kurdin an ne Kurdin. Ev tiştekî gelek yanî Babeteke pêdivî pêdivî munaqeşe naketin. Yani Êzidî Kurd e. Hemû Êzidiyê cîhanê Kurd in. Vêce ê vê derê bidê Georgia. Mizayên wa bi Kurdî ne. Hemû tişt, hemû tişt. Yani mixabin yani ev derzeya dîtîn, ev kilîneya dîtîn ku vî alî Bandora xwe jî dikin helbet birêz. Bandora xwe dikin û wekirî hetan hûn jî. Baş e birêz Xeyrî Bûzanî Rêveberê Giştiyê Karûbarên Êzidiyan li Wezareta Ewqafê mêvanê me bû li ser bi cînosayd nasandina Kurdên Êzidî û ew dadgeha sala vê dê li Iraqê bête damezrandin ji bo dadgehkirina wan tawanbarên hovane. Gelek spas ku tu li gel me amade bûyî. Te her hebî. Serçav. Serçav.